Carna cana naberî vir û başûrê Kurdistanê bine çaye, li vir dibên wed'ê te çawa ye? Bêje rewş ne welê. Ê Rojava jî dibêjin yanî. Dibên bêj rewşa te. Bira li başûr çi dikin dibên wez'a. Wez'a çon e? Wez'a ji çi hatiye? Ji wed'a hatiye. A di Kurdî de bira çi xweş gotinekê xweş heye. Dibê wed'ê te çi ye? Exbarê te çi ne? Dibê rewşa te çi ye? Wexta dibê rewş gotinekî hem wêjeyî ye, peyvekî wêjeyî ye û hem jî di helbesta de tê bikaranîn û hemû helbestvanê me ên navdar gelek ev bikarane. Dibê binirin em di çi rewşî de ne. Ev yanî dem jê re ne lazim e. Yani ama ji di şev û rokê de ev tişta çêbibe. Ji xwe tiştekî di şev û rojekê de. Wek mamoste ku zima wêjeya Kurdî ne jî na û ti zehmetiyê di wê alî de dibînin lê nabînin. Em dibînin. Wekû heftake, du hefte, saleke, du sale yên çawa? Min ji xwe di vê yekê de ez ê di tiştekî bêjim min re derbas bû. Min semîner de da. Xwendekar jî kê hin jê hene yekser ji bawernameya xwe ya erebî hatine vê beşî bixwînin. Ez semînerê didim bal min dike ansî. Îdî min got vay Wilo fêr bûye. Wilo fêr bûye. Em got temam te got biz car de nebêje ez mamoste me. Ê got ma çi cudayî di navbera mamoste û ansî de heye? Min got cudayî heye mamoste xweştir e bi zimanê kurdî ye. Lê ma ez pêvî me tu ansî ya bi erebî tu ji min re bi kar neyînî. Ê vêca miletê me dibe hêdî hêdî em xwe nêzîkî wan bikin. Bi rastî zehmet e gelekî zehmet e. Bi taybet ê temenê 30, 25 û jor de. Em xwe nêzîkî wan bikin hêdî hêdî. Eger ev yek nav wan de jî neçê, em ê çawa dest pê bikin ji nifşê ku refê yekê dixwînin, em hêdî hêdî heya ji me bê êdî wê çaxê em her tiştî bi kurdî bidin wanakê. Hemî peyvên kurdî hene em bidin wanakê wê çaxê nifşê me yê gorabê bi zimanê kurdî bi resenî, bi serbestî û azadî wê bixwînin.